Piştî rêzgarkirina bendava Tişrînê rêxistina Hesedê sivîlan di neh gundan de dorpêç dike. Neh gundên ku li ser gundewarên Kobanê ve niha ji hêla rêxistina Hesedê ve hatine dorpêçkirin û welatî li vê derê bi riyê gemiyan Derbasî hêlên ewleh û yên bin kontrola hêzên hikûmetê de û her wiha yên li aliyê Minbijê û li hêla Furatê ya din niha bi riya gemiyan him weke hûn dibînin sivîlên ku di wan gundan de hatinî dorpêçkirin derbasî vê hêlê dibin. Her wiha li hêlê din welatiyên Minbijê û gundewarên bi ser Minbijê ve jî alîkariyên mirovî û her wiha xwarin û vexwarinê ku ji ser van gundana hatiye qutkirin ji ber dorpêçkirina rêxistina Hesedê ji wan neh gundan re ji wan re hem alîkariyên mirovî hem jî xwarin û vexwarin hem jî alavên tendirustî û melzemeyên tendirustî jî têne şandin. Welatiyên wan gundana jî kesê ku nexweş dibe mecbûr dimîne ku bi riya gemiyan Xwe bi hêla vir gîne da ku tedawî bibe. Tê zanîn ku bendavê piştî ku hatî rêzgarkirin riyan ku dikin wan gundana jî ji hêla qenasên rêxistinê Hesedê ve kesê ku di wan riyan re dikine têye armanckirin. Her wiha riyê bi temamî hatine qutkirin ji ber ku rê hemû hatine mayînkirin û niha weke hûn dibînin li navenda wan gunda rewşekî gelekî xerab heye û welatiyên wi derê di rewşekî gelekî xirab de ne ji ber qutbûna elektrîk û her wiha xwarin û vexwarin û her wiha navendên tendirûstî û her wiha bi temamî ji kar derketine ji ber wê mecbûr dimîne kesê ku derman bistîne an jî tedawî bibe ku nexweş be bi riya va gemiyan were vê hêlê. Tê zanîn ku parêzgeha Helebê û saziyên dewletê û komeleyên alîkariyê jî roj bi roj mecbûr dimînin ku bi riya va gemiyan alîkarî û xwarin û vexwarinê derbasî wê hêlê bikin.